çarda salın ku liser axa me axa Pîroz ya Kobanê şoreşek hat li derxistin. Ev şoreş ermanca ve ew bû ku em bawayekî azad bi nasnama xwe jiyan bikin wekî gelê Kurd û hemû pêkhateyên yê li ser vê axê jiyan dikin. Ev 14 sal şoreşa me ji bo tevayî mirovatiyê rûpeleke zêrîn afirand. Ev şoreş bû mînak ji bo tevayî cîhanê şoreşekî ku hişt gelên herêmê bawayekî azad zimanê xwe nasnameya xwe jiyan bikin. Şoreşekî guhişt jin bi îrada xwe tevlî hemû alanê jiyanê bibin. Ev şoreş şoreşa ciwana bû ji ber ku hem pêşengtiyê wê ciwan kirin hem jî ji bo parastina wê ciwanan bi xwîna xwe û bilaşê xwe bûn mertal ji bo pêşveçûyîna vê şoreşê. Ez şahidim pakuravanım, ez şahidim